ser sinorê ku Rojava û Başûrê Kurdistanê ji hev vedqetîne li nêzî çiyayê Şingalê, misyona kolandinê ya hevpara Amerîkî û Sûrî bajarekî girîng ya arkeolojîk vedîtin. Ev bajar vedigere 1000 sala pêncemîna Beriya Zayînê û dikare weke bajarê herî kevnê cîhanê were hesibandin. Lewra temenê wî niha wisa tê tixmînkirin ku ji 7000 salan zêdetir e. Ji ber vê yekê, ji hemû bajarên din ên arkeolojîk ên ku heta niha li cîhanê hatine keşifkirin, bi kêmanî 2500 sal kevintir e. Ev vedîtina girîng a heta niha li cîhanê li şûnwara arkeolojîk a Tel Hamûkarê pêk hatiye. Li ser rûbarekî 200 hektar erd, bi şeklê çarkoşeyekê, di nîvê deştên ku di navbera çiyayên Şingalê li Başûr û rêzeçiyayên Toros û Zagrosê de li Bakur û Bakur Rojhilat ev şûnwar hatiye dîtin. Şûnwar 5 kilometran ji çemê Dîcleyê ber bi Başûr Rojavayê ve dûr e. Bi qasî 6 kilometran jî dûrî çemê Çakçak e. Ev çemê Çakçak jî dikeve nava bajarê Qamişloyê. Erdên Tel Hamûkar di nav zeviyên çandiniyê yên herî bi bereket dine û ew bi çend çemên ku ji Bakur ber bi Başûr ve û yên din ji çiyayê Şingalê ber bi Bakur ve dihate avdan. Hemû ev digêjin hevdû û goleke pêktînin li vêderê. Pêvajoyeke rêxistînî ya ji bo avdana deştên çandiniyê yên berfireh û berdar heye. Gotina kar tê wateya sifaf û kar û di zimanê sumerî yên kevn de jî tê wateya cihê kar. Ku ev gotina kar, kar û barên karkeran bi rêxistin dike, ew devere. Û navê vêderê girê Hamûkar e. Tel Hamûkar. Li gorî arkeologan li vî bajarê Hanê nüfuseke gelekî girîng heye. Bahsa 20-25,000 mirovî tê kirin ku li vê herêmê nava vî bajarî de jiyane. Di wan deman de vedîtin gelek pêk hatine ku berî xwe didin bajarên din ên wê herêmê û li wê derê gereke mirov bibêje vedîtinên arkeolojîk niha nîşan didin ku ev yek di pêşxistina hunera vêderê weke peyker û xemlê de avantajeke mezin li vêderê pêkaniye. Di dîrokê de pergala herî kevna hewa di vêderê de hatiye dîtin ku bi hebûna baregeheke di dîwarên du alî yên paralel de ku bi dûrahiya ji 15 santîmetre zêdetir ji hev veqetan dîne tê temsîlkirin. Ev jî rê dide herikîna hewaya nû ku li hemberî germa havînê. Ev yek bi wî awayî mirov dikarin li hemberî wê germê li ber xwe bidin. Lêkolîneran destnîşan kirin ku xanî li vî bajarê kevna ji 1000 sala pêncemîn a berî zayînê heta destpêka serdema îslamî berdewam bûye. Misyona ku bi lêkolîna topografîk û dîtînên rûvî yên ku hatine li vêderê keşifkirin, girîngiya vê şûmarê fank kiriye. Ji aliyekî din ve hejmareke lêkolînerên herêmî dibêjin ku di nîveka 1000 sala çalemîna Beriya Zayînê de komên mirovan ji Başûrê Mezopotamyayê koçî Sûriyê kirine û li wir koloniyên niştecihbûnê ava kirine. Şûnwarên din li Sûriyeyê pêşkeftina sîstemeke civakî ya herêmî nîşan didin berî ku tekelî bi komên Mezopotamyayê yên ku koçî Sûriyeyê kirine pêk hatiye. Li vir ew bi cihbûnê û bi şaristaniyê xwe dexistiye pêş. Di nav keşfên arkeolojîkên li herêma Hamûkar de derketiye holê ku fikra derketina şaristaniyê pêk hatiye. Pêşketina vê şaristaniyê li Sûriyeyê û bi taybetî li Hamûkarê destpêkiriye û paşê derbasî Başûrê Mezopotamyayê bûye.
لیوی جهه تل همو کاره آواهیین جه کرپیش هاتنه دیتن وکی دینه آواهیین جه گبرو آخه وانا جه دیروک آوان ودگره نیوه که هزار سالا چاره ما بریا زاینه آنگو او سرده ما گبر و سفر چارپنج اوجاقین بقوبه جه هاتنه دیتن که هنگ جوان بقاسی دو متریان نزیکی هفدو بونه وانا جبو پجاندن و بسا تی فهم کردیم که بکر آنینا اجاق متفقه هاتنه بدیتن جبر هبونا هجماره که مزن جهستی حیوانان تی فهم کردیم که جبلی مازمه نباتی ین شلاندی مینا دخلو یندن اف گوشت ودره گلکی هاتیه پجاندن او شانده ارکولوگان دیسا شکستینین وسا فراغانجی دیتنه دوان کشفاوان ده انجام که وسا درکتیا هوری اف پوتین مزن ده چیکرن و آماده کرنا بخوارنه ده دهاته بکارانین. مزناهی وان پوتان دیار دیکه که او جبو آماده کرنا خوارنین کولکتیف آن جبو خیزمته که جزیدهی گلک مرووان دهاته بکارانین. لسروه که جی ارکولوگ دبیجن اندام به مالبات گله که زیده بونه هبونه که روی بریه که حکمی به رنگی که نیشان داده هر وقت ارگانیزاسیونه که مزن لوی دره پیکاتیه لی دروی او چرخره درشکرن آواهی آنهیه که افجی اثبات دیکه که گشه پیدان باجاری جوی دوری دست پیکیدیه اون جی درنکتیه هر وها به لکولین ارکئولوژان هاتی اثبات کردن که روبارا دوورا هموکار بقاسی 13 هکتار بویه. لید هزار سال سیه مینده او هجمار گیشتیه 102 هکتاران. پیشتی و سردمی جی شوار هاتی ترکاندن. حتی سردما نویا آسوریان. پیش ره لوی دره سردما سلچوکیان جی 200 سالی بردوام کریه. اف شونوار هاتی ترکاندن و با آوای گندین بچوک لوی داری پیدا بونه. لی سرده ما داوین که جیه همو کار لی نشته جه بویه در دورا سالا حسدی پشتی زاینه یه. یعنی ده سرده ما اسلامی یا امویان ده. کولاندن لسه خالین وکه آ ب و ج هاتینه کرن. آرمانجا سونداجه او بویه که رامانه که گشتی لسر همی قناغین که گرد نوانده در باس بونه دیمینه که جدی رو که وی چه بکه هبون اگر تابی دزوانتاجه که جارکولوگا را چه دیکه دوی او مشکه بربجوروه مشکه ورتیکال پک بینن افجی پیواجویا کولاندنه دجوارتر دیکه دنابرا هر گاو او یه نهدن ده چار پنج مترو بلندبونه هیه گاوا که او یک دی کولاندن و لیکولینر زحمتیه که مزن آلیگرا ارکولوژیک لوی دره خواه پیدا دکه جبوان. لحره ما آ ده درنجه جورین ده هن خانیم که دیوار وان جحریه یه پیکتی او جی لکلک وان دیواره که مزنه بویه او دیوار نکیمی چار مترویان فره بویه و چار مترویان جی بلند بویه ده تخمین کرن که او دیوار بخواه دیوار باجر بویه لدردورا باجر هاتیه هوناندن. هر وها کلو پلین که به دیویر و حاطر دیتن و دیگر سرده ما کالتولوتی که آنگو نیوه که هزار ساله چارمینا بریا زاینه و هر وها کلو پلین که دا آسته که بلنده جدیواره که دیگه سرده ما او رو که افجی بریا زاینه بقاسی 3200 سالانه حاطیه دیتن خانیین که جچاند قاطی بکتن هنه وکی دینه گلک آواهی جیتی ده هنه
ku ev jî biqatane. Peyarek asfaltkirî jî li vê derê tê dîtin. Ji bo taybetiya dawiyê jî bi ginc hatiye pêçandin û hemî vedigere hezar sala sêyemîna beriya zayînê. Dîsa weke qatekî jor avahiyek ji serdema îslamî ango ya Emeviyan maye ku ew jî di dema hefsidî de ya zayînê de mirov dikare bibêje hatiye çêkirin. Derbarê devera bedê jî dîwarên avahiyan û ocaxên mezin hatine dîtin ku bejahiya hinek ji vana digêjin du metroyan û ev dever vedigere nîvê hezar sala çaremîn. Her wiha gelek tiştên dinê jî li vê derê hatine dîtin û vana mirov dikare bibêje ew hezar sala çaremîn gelekî piştrast dikin weke bajarekî mezin a li vê derê. Li Telberakê tirba zarokekî bi pêkerên hestî yên biçûk û weke pêkerên çavan tên naskirin hatibû dîtin. Li Telberakê ev dîtin ji bo arkeologan gotine ku girîngtirîn keşf bikin ku ji deverê hatine dîtin û têgihiştineke xwezaya civakê dide wan. Ev yek li vê derê jî pêk hatine. Gelek tişt li vê derê hatine dîtin weke mohr dîsa tablo li vê derê hatine dîtin di tirba zarokekî de. Gelek meşhinguv hatine dîtin û herizê de ihtimale cil û bergên li wan jî wisa hatibe çêkirin bi awayekî bajarî. Dîsa hestî hatine bikaranîn, bi şeklên heywanan ev hestî hatine çêkirin, bingeha mohran heye, ev mohr bi xêzan hatine çêkirin, wêneyên fîgurî hatine xêzkirin, û yek ji van mohran jî serekî bi şeklê piling e. Ev jî pilingekî wisa xalkirî ye, û xeleke ku wisa gelek qalên biçûk tên xêzkirin li ser vana tê dîtin. Dîsa hin mor hatine dîtin ku hinek ajalên dinê jî li ser wan hene û taybetî ajalên bi qiloç li ser wan hatine çêkirin. Gereke mirov bibêje tiştekî dinê jî ku li vê derê şiklekî heywanekî bi qîj li binê wê heye, wêneyên ajalan û dîsa qijikan hatiye dîtin, ev jî morên dinê ne, morên biçûk jî hene ku bi şeklê heywanan e. Ev heywan weke şêr, bizin, hiç, mêş, kûçik, kevroşk, masî û dîsa mirovekî çivîk gelekî hene li ser wan. Çêkirinên mînayên li Telberakê hatine dîtin li vê derê hene, lê îşaretên telhemokarê weke mohrê hatine dîtin mirov dikare bibêje hinekî ji wanê dinê yên li Telberakê cudatir e. Ji bo morên mezin ew ji bo kesayetiyên girîngên wekî rêveber û karbidest morên biçûk jî hebûne û ji mara wan jî mezintir bûye ji ber ku ew bêtir wekî aîdê xelkê asayî û çînên wan têne bikaranîn ev morênanê. Ev ji ber dîroka wê ya kevnar hebûna rêxistineke îdarî ya teqez û ecêb jî di serdema hezar sala çaremîna beriya zayînê de nîşan dide. Ev mor ne ji bo bürokrasiyê belkî behsa têkiliyên bazirganiyê dikin ku bazirgan mohra xwe wisa çêkirine weke îmzeyekî jî gereke mirov wisa bihesibîne. Gava ku tiştekî dikirin an jî difroşin, ev bazirgan van mohran li eşyayan dixin, li wê derê dixin, li qumaşan dixin, ev yek wisa xuya dike. Bi destpêka bajarîbûnê û dîsa avakirina dewleteke li vê derê li hemûkarê peyda dibe, ev jî mirov dikare bibêje dewleteke ku weke dewlete yekemî jî dikare bihesibandin. Di dawiyê de li herêma C goşeyekî avahiyekî heye ku ev jî vedigere hezar sala sêyemîn ango serdema Akadiyan. Li Telberak ev hatibû dîtin, li vê derê jî di qucikekê de avahiyek deriyek heye ku qalibê wê diyar dike ew derî gihîştiye heta vê dibe.
Her vaha perçin kelubelin ku digeyeşin serdema akadiyan jî di navda hatine dîtin. Ev perçeyên qermîşanin dişibin wan perçeyên ku li telberakî hatine kişifkirin. Ev yek dihêle ku ew perçe di serdema akadiyan de werin destnîşankirin ji ber ku bi perçeyên dinên akadî ve girêdayîne. Di dawiyê de encamên kolînên destpêkê nîşan didin ku li vê herêmê qraliyetên kevnar hatine avakirin û pêşxistin. Beriya derketina şaristaniya Urukê li vê derê ev yek pêk hatiye. Berê dihate bawerkirin ku destpêka şaristaniyê li başûrê Mezopotamyayê bûye û di sala 3500 ya beriya zayînê de destpêkiriye ji wê derê ber bi Sûriyeyê ve hatiye. Lê niha li vê derê tê dîtin ku şaristaniyê li vê derê beriya başûrê Mezopotamyayê hebûye.